Bala hevrê neca ev şer bêguman hemû şerek bi dû xwe armancên siyasiyên girîng hene. Wisa diyar e li gorî axaftinên her du aliyan jî yên berpirsên pile bilind yê Îran û Îsraîlê ev şera dê berdewam bike. Herçe ku civaka navdewletî hewl dide ku aram bibe lê şer wisa diyar e berdewam bike. Em ê du pêşhatên siyasî û her wisa aborî û civakên vî şerî hinekî bigerin. Birêz Rizgar Şerîf lêkolerê siyasî li gel me dibe li Zaxo. Keke Rizgar dema baş armanca Îsraîlê ji vî şerî tenê kontrolkirina şiyana serbazî û etomiya Îranê ye yan bi dû guhertina sîstema hukimraniya Îranê ye jî? Ji Zaxo ka delal rêz û hurmet Sîma Xan. Belê, ez dê bo bersiva te ew daxuyaniya Binyamin Netanyahuyî behs kim ku behsa wê çendê kitin ku hêrişa me ya êkê bi wê çendê bûye ku em ew şiyan û hêzên serbazî û emniyetî û çêkirina mûşeka zeîf û lawaz bikin ku nebite metirsî. Di pişka duwê de daxwazê ji xelkê Îranê dikit ku ser hildanê bikin, şorişê bikin. Yanî daxwaza guherîna nîzamê dikitin. Eger piçekî em paş ve bizivirin, piştî heftî Oktoberê, piştî ew hêrişa Hemasê bo ser Îsraîlê, Siyaseta emnî û serbazî û ya Îsraîlê ye hatiye guhartinê. Ewa ku di bi zimanê zanistên siyasî em dibêjinê teoriya neorealîzm ofensîf yanî hêrişkirineka waqi'iyane. Piştî heftî Oktoberê êdî Îsraîl narînte xwarê heta êk hêrişê bikitin. Îsraîl eger tu li mala xwe tu hejê nekê dê hêrişî te kitin. Û siyaseta nû ya Îsraîlê ew e ku dibêjitin li Îranê û li Tirkiya kî li ser desthilatê bitin ev du welate tumuhatê Safewî û Osmanî hene yê dagîrkirinê hene ev du welate metirsî ne li ser min. Divêtin ev du welate bêne zeîfkirinê, bêne parçekirinê û di wê çarçîveyê de her ji Xezzeyê dest pê kiriye, dest û cengên Îranê li Xezzeyê şikandin, li Libnanê şikandin, li Sûriye şikandin û nûke. Bibore, zeîfkirin li gel rûxandina sîstem hûn dizanin gelek gelekî cudayî heye. Qasî ku em zanin berpirsên Îsraîlê çi berî êrişê be, çi ji berê be, hem Îran dixwest ku dibê em welatekî weke Îsraîlê naxwazin ser erdê, hem Îsraîlê eva gef didît hemû carê bi dû Ji navbirina vê rejîmê bû. Bo çi niha li gel destpêbûna şerê rastexwe yê Îsraîlê bo ser Îranê, hîna jî şirovekar yan mihelil, berpirsên Ewropî û Emrîkî dibêjin tenê ji bo lawazkirina hêza şiyana nizamiya eskeriya Îranê ye ev şerana. Belê, Îsraîl armanca wê ya êkê ew e Çavêt Îranê derbînitin, didanê wê derbînitin, nînokêt wê derbînitin, piyê wê seqet bikitin û biherişînitin ku Îran deh sal dî ji nev bite metirsî li ser emn û asayişa Îsraîlê. Lê wekû min behs kirî peyama Binyamin Netanyahuyî ya pişka duwê de daxwaz ji xelkê Îranê dikitin Ku rast e em hatine ku ji bo berjewendiyê xwe em zerbê li Îranê didin lê ev e Îran gelek zeîf e û nûke wext wextê we ye ku hîn rabin. Ew peyame peyamekî gelek muhim e ku peyama guherîna nîzamê ye û gelek cidî ye jî. Yanî nûke mela û axayê Îranê li în'aşê ne, li şokê danin, surprisên ku hatine serê wan heta berî sêzdey berespêdeya sêzdeyê heyvê Îsraîl çendîn şok û surprise bo Îranê çêkirîne. Her ji kuştina Îsmaîl Henîye berpirsê mekteba siyasî ya Hemasê di nav cergê Tehranê Supayê Pasdaran de kuştina Hesen Nesrullahî ku şexsê duwê ye li dîf Ayetullah Elî Xamineyî li bereya muqawime de her wesa tête gotin hinde argumentî hene ku Serokê berê yê Îranê Îbrahîm Reîsî ji bi destê Mosata Îsraîlê hatiye kuştinê. Yanî surprise li dûv surpriseê çêkirîne û ev emeliya gelek bihêz ji dibite. Erê, kek Rizgar bibore, li gorî ew yanî evana hemû axaftinê we nîşan dide ku Îsraîl gelekî bi armancê xwe de deqîq e û li gorî van armancê xwe ku wisa bi deqîq pêk tîne, berpirsan dikuje û niha jî dest pê êrişa rasta xwe kiriye. Mirov dikare bêje ku Îsraîl derbazî nav faza rûxandina nerm bi emraza serbazî bûye li gel Îranê. Belê. Taban wekî me behs kirî nûke desthilatdarên Îranê, mela û axayê Îranê li jora wirdbîniya tund danin, intensîvê ne, li în'aşê ne. Kuştina hinde berpirsêt emnî û asayîşî û ewê alimê çêkirina Uranyumê eve bi tenê di filmê Hollywood de tête kirinê. Heta Îsraîlê şok bo Emrîkaya hin bihêz çêkiriye ku şiyaye van hinde şiyan hebitin, bişêtin wesa bi hûrbînî, wesa bi deqîqî biçite nav cergê Îranê de û bişêtin van kiryara di maweyê çend demjimêra de pişta Îranê û Supayê Pasdaran bişkênitin û li dev heval û emîlêt wan û proksiyêt wan bê şermizar bikitin ku Îran eger berê xwe dê hecmê dewleta wekû mesaheta wê îhtimale 50 cara Îran ji Îsraîlê mezintir bitin. Nifûsê wê 10 cara ji Îsraîlê pitir e. Yanî 3000 4000 sal medeniyet heye Îsraîl dewleteka heftî salî ye. Yanî ev hemû şermzarî ye û wekî min gotiye du senaryo ku wekû ez bihêz dibînim ku dê di rojên bê de dê çêbin yek yan înqilabeke ku kesek Îsraîl piştevaniya wî bikitin û roxaneka bi nermî yan ji rabîna xelkê û bi rêka opozisyonên hemî renga ku ev nîzame bête guherîne. Ev du senaryo we çu cara wisa bihêz nebîne wek nûke çikî di şiara xwe de jik eger cenabê te guhdarî kiribitin Binyamin Netanyahu bi zimanê Farsî jî dibêjtin zen zendegî azadî. Yanî eve azadî yanî rabin ser xwe xwe azad bikin. Yanî peyama wî gelek gelek wazih e. Yanî Kek Rizgar eger bixwaze vê sîstemê bihere bêguman alternatîf jê re lazim e. Yanî Îsraîl ji bo pêkanîna vê projeyê xwedî şiyan û hevgirt bêjin hevpeymaniyên pêwîst e bo vê projeyê û pozîsyona Îranê ya derve ya hundir em bêjin ewana li kê dera muadilê cî digirin. Belê, taban guherîna nîzamê ne di projeyê Emrîkî de ne. Emrîka dijî guherîna nîzama Îranê ye. Enê ez vê wazih bêjime cenaba te. Piştî enê belê du sebebî hene. Sebebê yekê ku piştî Emrîka şikestin li Efxanistanê înadiye û piştî 20 sal Efxanistan teslîmî Talibanê kir, piştî Emrîka şikestin li Êraqê înadiye û piştî çend saleka teslîmî Şîeyên pro Îranê kir. Êdî Emrîka naxwazidin daxilî şerê bêpayan bibit li Rojhelata Navîn û postal bikevine vê derê. Eve sebebê êkê ye ku li gel fewzayê û kaosê nîne. Yanî naxwazidin Îran bête guharinê eve sebebê yekê ye. Sebebê duê ew e Mana mela û axayêt Îranê bo berjwendiyên aboriyên Emrîka baş e, hin cara kişkine dewletêt sunniyêt erebêt kendavî tirsînin û ev dewletêt he sîleh û çekî kirin. Ev du egerêt he egerêt wê çendê ne û Îsraîl bi tenê Dixwazitin vê nîzamê biguhoritin, aya şiyanê tu yê hene, nîne, ev cihê pisyarê ye. Mirov diçêtin minaqşê bikitin ka. Yanê niha mirov çiqasî rast e ku mînaka Efxanistanê bo Îranê were berçavgirtin. Ji ber ku Efxanistan hem ji aliyê jeopolîtîk ve hem ji aliyê bêjin zengîniyê xwinê ser erdê bin erdê tu menfeetek bo welatên din tune ku tê de bimîne. Wekî din jî Û ji aliyê civakî û tarîx û medeniyetê jî Îran û Efxanistan erz û esman hev re ferq dikin. Ya Iraqê jî hûn dizanin dîsa şaşîtiya siyaseta Iraqê bi xwe Emrîka bi xwe bû ku vala kir bo Îranê jî. Yanê hûn dibêjin tenê sebeb ev in ku naxwaze sîstema re guhertin yan jî bi rastî alternatîvekî baş nabîne. Eger eger Emrîka serkeftin li Efxanistanê û Iraqê înadibiya. Welatê siyê da Îran bitin. Yanî ew projeyê demokrasîkirina Rojhelata Navîn ya wî wextî de ku mecmueyeka neokonservatîva di di îdareya Emrîkî de hebîn ew ê şikestin înad. Ji ber wê çendê ji ku naxwazitin Emrîka bikevite şerê bêpayan. Yanî Îran welateke ku gelek netewe û kêmîne hene, te Erebêt Ehwazê hene, te Awadiyêt Belûçiyêt Sîstan û Belûçistanê te hene, te Azeriyêt Azerbaycan, te Kurd hene, Faris hene, mueqedtir e. Ji ber wê çendê nevêtin guhorîna nîzamê gelek gelek zehmettir dê bitin Îranê. Lê Îsraîlê gelek gelek wazih e ku dixwazit Nîzamê biguhort û nîzamek dî zeîftir û parçe parçe bikit otonom, welatên otonom çêkit. Baş e. Keke Rizgar, Îran di cebheya navdewletî de çiqasî tenê maye yan û çiqasî dikare pişta xwe bi wan her du hevpeymanê xwe Çîn û Rûsyê yan jî proksiyên xwe ve girê bide? Belê. Îran gelek gelek lawaz biye piştî ku me behs kirî ku dest û perêt wê li Xezzeyê, Filistînê, li Libnanê û Sûriye bi taybetî ku 1982 ê Hafiz Esedî dergehê Şamê bo Spahê Pasdaran vekir û ji wê rêkê çûne Libnanê û daxilê li Wetan Erebî bîn. Yanî piştî heştî Desemberê êdî Îran ji Wetan Erebî jî hatiye derkirinê. Ya duê Rûsye mijîlî kêşeyê xwe yê li gel Ukrayna ne û bi şerekî dijwar e û hemî Ewropa û NATO û Emrîka piştevaniya Ukrayna dikin pê ve mijîl e. Ya dî ji Çîn milmilaneyeke aborî digel Emrîka dikitin û hewl didin bi her rengekê hebit Emrîka bête razîkirinê û kêşa bo neyête çêkirin ji aliyê aborî ve û kêmkirina ew pênaseya gumrikî ye li ser kalayên Çînê û Îsraîl bîbî û têşkê Emrîka ne. Yanî dawiya rojê de eger bibînitin Îran dê zarbeyekê lê did, Emrîka bi hemî hêzên xwe yê NATOyê ve dê bergîriyê ji emn û asayîşa Îsraîlê kir. Baş e Kek Rizgar, welatên navçê bo çi bêdeng in? Ev bêdengiya wan nîşana razîbûna wan e yan tirsa wan ji belavbûna şer bo navçê ye? Hem keyfxwe enê welatê Xelîcî bi taybetî Erebê Sunî, Siûdiye, Mihemed bin Selman û welatên dî ji aliyekê ve gelek keyfxweş in û û kêka xweşiyê dixwin. Lê di heman dan ve bi hişyarî ve berê xwe didine vê milmilanê û şerê di navbeyna Îsraîlê ji ber ku Îranê sinûrekî nêzîk Yê avî li gel van welata heye û dişêt hêrişê bikitin û zererekî mezin li van welatên kendavê bikitin. Yanî guhorîna nîzamê yan zeîfkirina wê gelek gelek dilê van welatê Xelîciyên Erebên Sunnî ye ku Mihemedê Kurê Selmanî serkêşiya wan dikitin. Belê. Kek Rizgar destpêka yekem bersiva we de we tiştek gotê bala min kişand ez dixwazim ser wê pirs kim we behsa mîrasên Sefevî û Osmaniyan kir. Hikûmeta Tirkiyê duhî bi taybetî Dewlet Baxçelî gotibû ku bijin armanca dawiyê yanî piştî Îranê em in. Ev tirsa wan çiqasî dikare rast derkeve? Wekî min bo cenabê te behs kirî, piştî heftî Oktoberê, piştî ku Îsraîla Binyamin Netanyahuyî siyaseta xwe guhartiye, ew dibêjin du welat metirsî ne li ser me. Tirkiye û Îran kî li ser desthilatê bitin. Ji ber wê çendê divêt ev dewletê hene bêne zeîfkirinê. Dê çawa têne zeîfkirinê û çî teknîkê bi kar înin yê dest bire bo piştgîriya kêmîneyan. Kêmîneyên wekû Diroza, wekû Kurda piştevaniya van bikin. Bişê belê Kurdan dîwarên emnî bo xwe çêbikitin. Îsraîl eger cenaba te mutabaa van çend heyvên borî daxuyaniyên berpirsê wan jî bitin behsa doza Kurdî dest bire bo doza Kurdî yanî dibêje Kurd mafê wan e serbixwe bin mafê Kurdan e ku welatê xwe hebin ev e di çarçîvê wê çendê dane dibêjin ku hem dîrokî yen hem ji kulturî yen û hem siyasî yen Kurd. Ne dijminê me ne û hevalêt me ne. Yanî nabine metirsî li ser dewleta Çi berjewendiyekê Îsraîlê heye bo mafê Kurdan? Tu zanî referandumek ji vir re hate kirin Îsraîlê her bi deng e le gotê lê tiştek li arê de tune bû. Niha Kurdistan çê bibe yan Kurd bigihîne mafê xwe, Durzî bigihîne mafê xwe. Çi berjewendiyeke Îsraîlê çê dibe ku bi salan e yanî sedsal e tu zanî qeziya Kurd heye ku bo wana muhîm nebûye zêde. Pisyara te gelek ciwan e. Gelek cara bijin hevpeyman û hevalêt me Emrîkan, Îsraîlê çi bo me nekirine. Eger ew nebiya em niha neşên azad li Hewlêrê û li Zaxo em gelek baxivin yan hindek cara mûçe bo me bêtin. Mana vê parçeya Herêma Kurdistanê bi piştevaniya van hevpeymanêt me yêt ku rastewxwe hevpeymanê me ne û hindek jik pişt ra hevpeymanê me ne. Wekû min behs kirî çêkirina dewleta kurdî yan kiyanê otonomêt kurdî bo wê çendiye ku bibite dîwarê emn û asayişî ku bo Îsraîlê ku Tirkiya û Îran paşerojê neşên hêrişî wan bikin. Yanî Em projeyê nû yanî eger behsa eger du sê daxuyanê Binyamin Netanyahu 24 saetê dawiyê de ji berê xwe bidiyê tiştekî balkêş heye behsa Rojhilata Navîn ya nû dikitin. The New Middle East. The New Middle East ew e ku ku parçekirin û guhorîna Rojhilata Navîn e. Çêkirina dewletê otonomên biçûk e. Vica çi bi navê federalîzmê be, Çi navê xudmuxtariyê bit ji ber wê çendê Tirkiye ji mêj ve têgehiştine kobûne wê. Kek Rizgar eger hûn we yanî hetmen niha we agahî heye hember wê projeyeke Tirkiye jî heye bi navê konfederalîzmê ku di heman di çarçova vê pêvajoyê de ye herçend ku heta niha zêde derneketiye arê de kîjan proje serdikeve bi raya we? Tirkiye piştî ku ji vê metirsiyê têgehiştiye ewan ji dest biriye bo doza Kurdî. Ev proseya aştiyê ku Tirkiye û nejadperestên wekû Baxçelî dest pê kiriye hemî yanî li metirsiyê Îsraîlê biye. Ji ber wê çendê mihawle dikin ku di nav xweyê xwe de çareseriyeka mamnavendî bo pirsa Kurdî peyda bikin û ev prosa ku me dîte dest pê kiriye ji ber hindê ji ber ku di kombîneka dagirtî ya parlemanî de ev behsa projeyê Îsraîlê hatiye kirinê ku eger em kêşeya Kurdî hel nekin Îsraîl yê dest pê kiriye ku piştgîriya Kurda bikitin li van her çar parça û me parçe parçe bikin. Yanî noke serdemê zêrînê Kurdan e li her çar parçeya û Kurd divêt bi hişyarî xwe nekine pişkek ji milmilaneya van welatên zilhêz lê berjewendiyêt xwe biparêzin û yanî noke me du kiyanêt Kurdiyê heye. Rast, rast. Gelek spas kim kek Rizgar ku gel me bûyî. Spas bo birêz Rizgar Şerîf berpirsê beşa Îran û Tirkiyê di beşa peywendiyên derve yê Partiya her wisa lêkolerê siyasî ku li Zaxo gel me bûyî. Her bijî kek Rizgar.